Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, guhdarê têja silav li hewe bin. Gelek zana li wê bawerê ne ku di her karekî de duristkirina inyeta dilî gelek ji karî bi xwe giringtir e. Ji ber sê egera. Ya êkê, ji ber ku inyeta baş hindek cara eger kar id gel de nebit jî xêr e. Belê karê baş eger inyet di gel de nebit Çi cara xêr tê de nîne. Pêxember silav lê bine dibêjit, Heçiyê dilê xwe bire xêrekê û nekir, xêrek dê bo ê te nivîsîn. Ya duyê, eger mirovî in niyeta karekê baş îna û dest bi kirina wî kir, paşî ji ber uzrekê neşiya wî timam biket, xêra wî karî bi timamî dê bo ê te nivîsîn. Carekê di xezayekê de pêxemberî silav lê bin Gote hevalêt xwe, Hindek zalam yê li Medînê hîngavekê nahavêjin û nihalekê nabirin eger ew di xêrê de wekî hewe nebin. Gotin û ew li Medînê ne? Pêxemberî silav lê bin gotê, Belê, ji ber uzrê ew neşiyayne digel hewe bên. Ya siyê, Ji ber ku inyet eti dilî de ya veşartiye, fesad û rîmetî jê nagirit û çunkî karit aşkera ne, dibit hindek cara ew bibine rîmetî. Me'na eger tu dilê xwe bi beye kirina xêreka bi te ve neêt, ew bo te xêr e. Û eger te inyeta xêrekê îna û te dest pê kir û tu neşiyayî wî karî timam key, Xêra wê bi timamî di bûteyê te nivîsîn û çinkî inyet eti dilî de ye, qirîmetî jê nagirit. Hîviya me ji Xwedayê mezin ew e, ew îxlasê û inyeta durist eb rizqê me biket.